Destpêşxeriya Doktor Ebdulezîz Fatimê ya mirovî ew jî alîkariya penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li kampên penaberan, kampên penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dimînin dike. Vê yekê bêhtir li gel mêvanê xwe Doktor Ebdulezîz Fatimê pisporê nexweşiyên çawan gotûbêj dikin. Li ser vê yekê Doktor xêr hatina te dikim li Stûdya Arkê. Di destpêkê de wek hûn hat nûça me dihat, ji xwe ev e demek te dest bi helmeta xwe kiriye yan jî destpêşxeriya xwe, ew jî pişkinîna penaberên Rojavayê Kurdistanê yên kampan dimînin li Herêma Kurdistanê. Heta niha te seredana çend kampan kiriye? Ji destpêka karê min kampê ê Kurdistanê hemû dîtin. Bes vê carê teqrîben ê berdorê Hewlêrê min tev didîtin. Şixilafî wê jî wekî dî jî ez çûm kenîsa a Meryem Lazra li Silêmaniyê û li Dihokê jî kenîsa a Aşûriya yanî bi rastî ew jî me xwest em wê jî karî pê re bikin. Kampê ê ku me dest pê kir rastî me ê vê carê Qoştepe û Dara Şekran û Kewrogozik carekê ez çûmê carê dubare ez do çûmê Bastirma ez çûmê. Ê berdorê Hewlêrê teqrîben me giş textiye kir yanî. Hema dibêjî do axir. Baş te got yanî herî dawî kampa Gewregozkê bû. Eger ji me re behsa şêweyan jî mîkanîzm aliyeta derbasbûna te bo nava kampan bi taybetî ji ber ku sîstemek wê heye bi çi rengî tu derbas dibe bi çi rengî tu dest bi piştgirîna xwe dike? Taban berê bi rengekî cardî jî wek nefsa berê yani taban ji 2012 de ez vî îşî dikim ez derbas dibim kampê û û bi alîkariya Wezareta Seha Tenduristî Mudîriya Tenduristî li Hewlêrê û wek wê jî li Duhokê jî bi rastî salê berê jî her berdewam wabû muwafeqe werdigirt ji wezaretê û ez derbas dibûm taban bi şiklekî wek bêje wekû sîstemek tê xwestin kesên hene berpirsiyarê ê kampanê ê tenduristî yanî li hundirê Midîriya Sehe de bi rastî jî Doktor Şaxowan texsîr nekir yani bi rastî hemû mecal û ew dam yanî bi rastî derbas bûm kî yanî ew xwe jî giştî dirust dikî yanî mesele çi bi îdara kampê re be çi bi Em bêjin bi merkeza sehî re bê cîkî ew gişî taban pêr pêrî jî bi rastî jî dezgeya Berzanî jî her wek bêje amade ne alîkar in di vî tiştî de. Baş e doktor bi xwe tu ne li Herêma Kurdistanê dimîne, tu ne niştecî ye, tu li Ewropa dimîne. Her dem û demekê ji xwe tu dadikeve demek baş çêbûye tu li Herêma Kurdistanê dimîne û te dest bi vê destpêşxeriya xwe ya mirovî kiriye. Yanî di vê seredana xwe de eger em bêjin tu Di hefteyê de çend carî ti seredana kampan dike yan jî wekû te got ne bi tenê kamp in derûberên Hewlêrê jî tu dike. Rojane ye pişkinîn yan hefteyê de çend roj in? Bi rastî her sibê dema kesê ku ji mir dibêjin mesela ez teqdîm dikim mesela dikin Doktor Şaxwan mesela dibêje vê hefteya bê mesela vê rojê ya vê rojê ez jî teqeyîdê vê nîzama ku ew datîne. Car car mesela belkî munezematên din derbas bin, karên wan heye di hundirê kampê de ya mesela îşên hene belkî di wê demê de çênabe min derbas bin yanî wek bêje hem roje ew dibêjin mesela filan rojê tê derbas filan kampê ew gişî hemû dirust dike bi îdara kampê re û bi rastî jî heger di hefteyê de çend cara ji bê xwestê min ez timî amade me ji ber ku ez hatim ji bo ez vî karî bikim çendî pir be wek kêfa min tê bi rastî yanî. Baş doktor eger em li ser pêşwaziya te ji nexweşa re yanî dema ku tu seredana kampan dike tu di rojê de pêşwaziyê li çend nexweşan dike û ew kesên ku tên da ku tu wan pişkinîn bike bêhtiriya wan zarok in, jin in, kesên bi temen in eger tu bêhtir di behsa vê yekê ji me bike. Rastî Di kampekê de ez mam sekinî roja gezdeyê ma man heya derengî şevê jî xelas nebû. Yanî hejmar bi rastî jî camêrekî hejmar gelek bûn êg hatibûn ê hatibû nivîsandin. Bi rastî hatin nivîsandin ser sê sedî giyan got awî got me giyandî çar sedî. Bi rastî jî ez nikarim bila heq min qês alemê gişa bibînim. Min tiştê ededekî baş min lê nerî. Taban li gor te got ededê ê kê gelekî tên. Yanî zarok piranî tên bi rastî wekî dî jî îxtiyarî jî tên. Gêncî di wê ortiyê de niye ne wek vanê din. Îxtiyar gelek nexweşiyên wan hene bi rastî jî. Eger tu me behsa wan nexweşiya bike yanî bêhtiriya nexweşiyê çawan çi ne? Her demek wek me got nifşê ê ê gênca li cem wana bêtir yanî mesela teamula medya û ev yanî wesatê mesela mobayl û ewekî din bi rastî hinkî tesîr li wan dibe meriv mulahaze dike zivabûna çav cem wan piranî jî ber ku Ew jî ye ku û yanî cewê mentîqê jî zuhabûn tê de heye tesîrî dike ew jî. Taban nexweşiyê mezina piranî hene ava spî wekî din hene glaukoma hene wek bêje dexta çav heye gelek nexweşîn hene ê ku girêdayîn bi temen vî yanî mesela bêjin yextiyar kîjanê bê bi ser 50 ya bi ser çilî dikeve ji barî mesela wê Wê guzkek a nêzîk wê deynê te nas kir çawa. Ê belengaza ji wan nayê meselen derkevin herin û cîkî û fehsî bikin wa. Bi rastî jî gelek jê ez pê dihisiyam ino bi rastî nikarin derkevin ji derveyî kampê ji ber ku wedayê wan ê tenduristî jî û ê madî jî her du bi hevdû re nikarîbûn meselen alîkar ban derketin derve û herin cîkî meselen xwe fehs bikin. Bi vî rengî bi rastî jî gelek xweşhal bûm di vê di vê warî de. Bi taybet îxtiyar ji ber ku îxtiyar di malê de nikar herû bê. Ew dibêje rewşek wanî bi taybet heye. Doktor yanî ji mêj de te dest bi vê destpêşxeriya xwe kiriye ne tiştekî nû ye. Wekû te got te seredana bêhtiriya kampan kiriye gelek navend û merakizan te kiriye. Ez dixwazim hestê nexweşan bizanibim yan jî helwêsta bi taybetî penaberan di nava kampan de bizanibim. Helwêsta wan çi ye dema ku dektorek yan jî pizîşkek bi vî karê mirovî radibe? Çi dibêje? Bi rastî taban ev tiştekî xweş e gava mirov dibîne yek bêje spasî dibe her spasî dibe. Car car em digên sînorekî cara mesen tiştin zêdeyî ew tişta ku ez xwazim ez karim ji wan bikim tê xwestin yanî bi rastî dikevî tarin di dika filan tiştî filan tiştî belkî carna jê yanî ji wan jî nexweş vê pirsê dikin bes bi rastî jî gelekî spasî dibe û û miletê me ji ber ku pê dihise û yekî ji Ewropa hatiye heta vê dekê bidûn muqabil bê ew derbas bi her kampê ew tişta ye. Ew jî pê dihise vê tiştî spasîdar yani divê di vê warî de bi rastî jî ez ti carî min nenerî wêje ew ê çi binerin. Ez têm ji bo kesê xwe ji bo Kurdistan, ji bo kesê xwe yê hindir berdo, ji bo însaniyetê ji malên yê ne. Belê ji xwe em jî destxweşiyê li karê te dikin, karekî gelekî pîroz e bi rastî. Doktor dawîn pirsyar dixwazim bizanibim yanî programê te çi ye? Yanî ji bilî vê destpêşxeriyê, ji bilî piştgirîna penaberan li Rojavayê li kampan bi taybetî penaberên Rojavayê Kurdistanê programê te çi ye pêşerojê de? Dixwazî çi bike? Bi rastî berdewam bû yanî sala 2012 di her ev bû yanî alîkarên di hefteyê di carek me berê amade dikir wek min got ortam û îdara sehê di yan mesela wezaretê sehe me muwafaqet anî derbas bûm. Ana çinkî dûr çûmê bi rastî jî ez timî nikarim ez bimînim yanî li vê dekê wek dê ji timî ez herm alîkar dibim. Car dî jî heger bê xwestin kîjan demê bi ez têm car dî ez diçim kampa. Nêzîkbûna welat bi rastî ji min re ne hindik e. Yanî ez dixwazim timî nêzîkî cî bim yanî. Hewlêr ji min re wek Qamişloyê, wek Hesekeyê, wek Amedê, wek hemû ciyê me yî. Bi rastî ez gelekî lê wek dibêje ez xweşhal dim gava ez têm Kurdistanê. Belê. Zor spas ji bo Doktor Ebdulezîz Fatimê pisporê nexweşiyên çavan îro ti mêvanê me bû û spas li ser amadebûna te û em careke din destxweşiyê li karê te pîroz dikin. Zor spas ji bo te.